Artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên bi ser ve derbasî Minbicê dibin û Erdogan dibêje em rêkeftina Minbicê cêbecê dikin. Roja Duşemê çardehê vê mehê artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên bi ser ve derbasî hin gundan li devera Minbicê bûn û dîmenên derbasbûna wan li hejmarek malper û ajansên cîhanî yên ser bi Tirkiyê ve belav kirin. Derbarî wê yekê di kongirekî rojnamevanî de li Balfirxaneya Ataturk ya Îstanbulê û beriya ku berê xwe bide Baku paytexta Azerbaycanê Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand. Tirkiye di qonaxa cîbecîkirina biryara xwe de derbarî devera Minbica Sûriyê de ye. Derbarî operasyona Tirkiyê li ser rojhilatê Feratê li Kurdistana Sûriyê Ajansa Anadoluya Tirkiyê li ser zarê Erdogan veguhest, got operasyona Tirkiyê li ser rojhilatê Feratê li dijî PYD'ê ye û lûtkeya bê de ew ê zanyariyên girêdayî operasyonê bide hevpeymanên xwe û şirove bike. Derbarî ragihandina PYD'ê ji rêkeftinekî bi rejîma Sûriyê re jî Erdogan got ku gelek gotegot têne gotin lê dimînin gotegot. Ya giring ew e tu pirsgirêk li Kobanê dirust nabin. Ji ber ku ta niha tu pirsgirêk bi siyaseta Rûsya derbarî Kobanê tune ye û li Minbicê jî ew biryar û rêkeftina xwe bi cî dikin. Hevdemê derbasbûna Tirkiyê ji Minbicê re rejîma Sûriyê dubare derbasî Tebqa û bajarokê Eyn Îsa bûye û berê xwe da deverên Kurdistana Sûriyê li ser dirêjahiya sînor bi Tirkiyê re. Êdî her yek ji Tirkiye û grûpên bi ser ve ji aliyekî ve rejîma Sûriyê bi piştevaniya Rûsya rikaberiyekî di kontrolkirina deverên di bin kontrola Qesedê de bûn, dikin. Lê ta niha tu rûberûbûn di navbera artêşa Tirkiye û rejîma Sûriyê û Rûsya de çênebûye. Lê gef û fişar û biryarên sizadana Tirkiye ji aliyê aborî ve ji aliyê Emrîka ve wekû ragihandina berpirsên wê tê çaverêkirin.